Ebdulxenî Hesen endamê Heyva Sorî Kurd im, mesûlê Mekteba Neql im. Ji bo mesela tecihîza îsafê me, îsafê me em seyareya Tişwanê ê nêh dikirin û em li vê dekê cem xwe tecihîza mehellî em çêdikin. Seyareyê xwe em dicehizînin bi her tiştê lazim. Mewadê mesen tibbî bi, seyare cahiz dibe mesela Rafia cih tê heyî, cihazê ê ifrazata section tê heyî, cihazê laryngoscope tê heyî, ambo tê heyî, cihazê sedmê tê heyî, mucehez bi oksîjînê, lewazimê îsafê yanî li gor meqayasê alemî em dicehizînin li vê derê cem xwe. Seyarê me jî teqrîben dor 47 seyarê me îsafê haliyen hene. Li her bajarê me Li her derê hene. Seyare li muxeyemata kar dikin, li bajara kar dikin. Wek em bêjin li muxeyemê Newroz, li muxeyemê Roj, li muxeyemê Holê, li muxeyemê Erîşa, li muxeyemê Eyn Îsa, li muxeyemê Mebrûka û li Şehba, li muxeyemê Berxwedan, muxeyemê Serdem û muxeyemê Efrîn jî li wê de jî em kar dikin û li bajara Her derê hene, li mistewsefata hene, li Dêrkê seyarê me hene, li Qamişlo hene, li Amûdê hene, Til Temir hene, li Hesekê ne, li Holê ne, Reqa, Tebqa, li Şehba, li Eyn Îsa, li Kobanê, li Minbic. Li her derê, li her nuqteyê heyva sor hebin, seyarê me îsafê hene, 24 saeta di xidmetê de ne û li Qamişlo jî merkeza tewariq heye, 24 saeta di xidmeta medeniya de ye, çi misteşfeyat bin, çi meselen çi birîndarê hebe bigihînin. Derkê vir di wê di cahizin seyarê me xidmetê de 24 saeta çar eyadê me yê muteneqil hene ew jî yek li bajarê Tebqayê ew jî li gundê hewîrdorê Tebqa digerê li hewîrdorê gundê wan dera çi kesê muhtacî misaedê bi bi wacibatê xwe radibin li Reqa heyî ew jî misteşfek me yê muteneqil e li Reqayê li gundê dora Reqa Kişî kamil dixetîne û li mentiqa Dêrê heye û li mentiqa Erîşa jî her yek û ew jî eyadak muteneqil û karê xwe radibin. Misteşfak me yê muteneqil jî kamil heye ew jî di halatê tawarix me hiştîn û meselen şer li kîjan derê çê bibe kes nikare bike wê dekê ew misteşfa me kare di xîlalê 24 saeta de ev misteşfa muteneqil û bibe misteşfa kamil li erdê Taqimê wêna haliyên tedrîb distînên ser vê misteşfê di xîlalê 24 saeta cahiz bi mewadê tibbî kamil tê hene û kadirê wê cahiz e di xidmetê de ye.